Destpêkê de em xêrhatina Radyoya Star FM dikin. Bi rastî îro gelekî kêfxweş in vekirina vê mola hanêkê ya ku beriya deh û nîva vebûya. Bi rastî gelek astengî ji pêşiya me dane alêkê. Em gelek astengî dîtin xutê em diçûn me cil û bergê xwe dikirîn. Di vê da ketibana bajarekî weke bajarê Qamişlo weke Dêrikê. Bes em spasiya Bavê Ehmed dikin ser vê xitwa hay pîroz û şareza. Ino her tiştê em dixwazin di vê dekê de heye û em bi hêvî ne ku rojê pêş ino xitwana gelekî baş weke va xitwa ino bêne kirin û saeta we xweş. Em xêrhatina radyoya we dikin. Û ev ev gava ku kirî ji û ev mol vekirin em kêfê xweşî û em têne vê derê hemû teqrîbatê me yê lazim hene û ne hewcê em herin Qamişlo yan mehela bigerin yek bi yek û em têne vir û kêfxweşî û hemû teqrîbatê xwe digirin. اهلا وسهلا فيكم مجمع هيمن للالبسه. طبعا المجمع هذا صار له فاتح شهرين ونص. القسم هذا هو قسم الالبسه الرجاليه، والحمد لله في اقبال من السكان على المجمع، وعم نحاول نلبي متطلبات السكان الطبقه الغنيه والطبقه الفقيره، ونلبي احتياجاتهم بحيث ما يتعذبوا ويطلعوا على منطقه القامشلي يتسوقوا من هناك. Destpêkê de ez bixêrhatina Radyoya Star FM dikim. Ev mol beriya dim û nîva hatiye vekirin û maşallah iqbala alemê serê gelek heye û tiştê me di vir de her tişt heye ji xorta re heye, ji zilama re heye, ji pîreka re heye, zaroka re heye. Em dixwazin ino tiştê kêm masiyê di vir de em hemikî pêk bênin û elhamdulillah yanî piço piço em em dixwazin tiştê di vir de zêde kin û em carê alem çû Qamişlo bes niha elhamdulillah li vê derê mezin moleke mezin weke vêna yanî nema zêde gavî çine wir têne vir tiştê xwe sax dibînin û bi esarê qenc û meqbûl.